Umut Kurdistani, gel onu Umut Kurdistan dinasın. Uzanan çim avaz kırınge. Umut Kurdistan'da keseki Kurde, Kurdisala 1930'da ve Tehran iştayek buye. Evde Dibistan Katolik Tehran'ı xwendiye. Piştî mirina bavê wî li 14 salên xwe de diçe Kaliforniya û vî derê bicîk dibe. Kurdistanê mudahekî rêverekî gungil bû. Piştî li Twitterê dest bi kar kir û bû yek ji rêveberên wê. Piştî sevegeriya Google û dahata wê bi rêjiya 30% bilind kir. Hatê Twitterê dibê xelete û bi dereceyekî bilind dehatê wê jî zêde kiriye. Kurdistanê salane $123 milyon qazanç dike. Ew niha xwedan $2 milyar sermayeyê. Gavara Forbes rekand. Kurdistanê yek ji sed menên wê salî ye ku cîhan veguherin. Herûha Akademiyekî Îranî bi duyemîn sermayedarê Îranî bi nav dike. Ev dema li Google bû, YouTube ji bo Google kirî û karekî serkeftî kir. Kurdistan dibêje ez Kurdim û Kurdbûna xwe şanazim. Bînerên hêja pişta me bigirin, me bi pêşgirînin û bişopînin. Her bijîn bi ser firaz bin.